Çeklîn dema we xweş be. Li ser erdê çi diqewime? Doh agirbestek ji bo her du taxan û ji bo tevahiya herêmê hatibû ragihandin. Li ser erdê vê gavê çi diqewime? We got rê hîna girtîne, nahêlin xelk biçin û werin. Bi çi rê girtîne? Kîjan riyên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê girtîne? Gelo pêkan e ku mînak yek ji Şêx Meqsûd biçe taxên din ên Helebê di van kêliyan de? Belê Alan şeva te û hemû temaşevanan jî xweş be. Bi rastî ku agahiyên herî dawî jî me ji we re ragihand. Niha jî em bêjin ku ez dixwazim zêdetir balê bikişîm ser rewşa jiyanî ya ku ev sê roj in bi rastî gelê li vê derê jiyan dike tevî dûrpêçê, tevî hewl hîne jî hewldanên êrîşên ji aliyê hikûmeta veguhêz. Bi rastî ez dixwazim zêdetir balê bikişîm ser vê yekê ku ev sê roj in em bêjin ku piştî xwepêşandan, piştî êrîş, piştî hemî ew bûyerên ku Çêbûnê bi rastî ku îro roj ev rojê siyemîn e bi rastî li vê derê me got jî ku me bi we re parve kir ku hîne jî dorpêç berdewam e hemî rê rêyên sereke ew jî heft rê ne em bêjin ku rêyên Ewarêd, El Cezîrê, rêyên El Eşrefiyê him jî El Cendûlê yanî hemî rêyên sereke yên her du taxan girtî ne. Bi rastî jî xelkên li vê derê gelê li vê derê taxên Şêx Mexsûd Eşrefî astengiyekî gelekî mezin jiyan dikin tê re derbas dibin. Bi rastî îro jî gelek yanî nêrîn gel bi me re parve kirin. Bi rastî yanî em bêjin ku qet nahêlin ku tiştek derbasî her du taxan be. Ne em bêjin weke sebze, madeyên sereke him jî derman yanî her tiştekî ku jiyana şêniyan yanî pêwîst dike. Bi rastî ev hemî li ser her du taxan niha bi temamî qutkiriye. Ev jî zehmetiyekê wê rewşekî xirab bi xwe re bîne jî bi rastî yanî em bêjin. Him jî ez bêjim ku kesên nexweş ku diçin yanî nexweşxaneyên dervî taxên Şêx Mesûd Helebê yên deverên dîtir ev nexweş jî niha nikarin derbasî wir bin. Him jî xwendekarên zanîngehê him jî kesên ku li wê derê kar dikin Ev bi temamî em bêjin ku qet nahêlin ku kes derbikeve yan jî têkeve. Her wiha jî hikûmeta veguhêz agirbest ragihand. Erê rast e niha em bêjin ti êrîş tune ye, dengê guleyan tune ye lê li berhemberî wê hewldanên êrîşan hîne heye. Ji xwe me behsê kirê jî ku çekên giran li derdora taxê bi cih kirine. Him jî hijmarên wan hîne jî zêdetir bûye. Em bêjin hîn hewldanên wan Hene ku carekî din jî êrîşî her du taxan bikin ji ber ku heya niha ew venekşîne. Him jî piştî em bêjin ku danûstandina Meclîsa Taxê û Hikûmeta Veguhêz ev du roj in em bêjin ku di navbera wan de heye ji xwe meclîsê ji me re ev yek ragihand. Hîne jî Hikûmeta Veguhêz bêdeng maye heya niha tu gav neavêtine. Îdîa dike dibêje ku hemî rê Mel Şêx Meqsûd Eşrefiyê vekirine, em gel diçe û derdikeve taxê. Ev yek ne rast e ji xwe rasterast jî me bi we re parve kir ku nahêlin ku ne sebze yanî madeyên sereke yên jiyanî Nakokiya di navbera Meclisa Taxê û hikûmeta veguhêz de çi ye? Bi taybet te got du roj in danûstandinan dikin çima negihaştin lihevkirinê? Yanî Şam çi ji wan re dibêje û meclis çi li wan vedigerîne di çarçoveya vê rewşa her du taxan de? Belê rast e me got jî erê hevdîtin di navbera wan de çêdibin, têkilî hene, tensîq hene. Bi rastî banga meclîsê him jî şêniyên her du taxan ku hikûmeta Beguhêz bi lez biryarekê bistîne ji bo ev dorpêç li ser her du taxan were rakirin him jî satir werin rakirin. Bi rastî bêdengiyek ji aliyê wan ve heye ew dibêjin ku ev her du tax ji taxên Helebê ne. Ew em bêjin rasterast gotin ku bi peymana yekê Nîsanê em bêjin ku îtîraf nakin, ew dixwazin ku her du tax di bin serweriyê wan de be, ew dixwazin ku derbasî taxê bibin, em bêjin ku ew jî têkevin taxê yanî rasterast dixwazin ku êrîşî taxê bikin, tax jî têkin bin serweriyê xwe. Ji ber wê jî helwesta û peyama meclîsê him jî gelên li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ew e Ku ew ê parastina taxên xwe bikin, hêzên ewlekariya hundirîn heye wê parastina taxê bikin. Him jî meclîsê jî diyar kir ku li gorî benda li gorî peymana yekê Nîsanê êdî gereke hikûmeta veguhêz tev bigere û ev peyman nayê binpêkirin. Lê heya niha jî ew bêdeng in. Ew naxwazin ku em bêjin ku dûrpêçê li ser her du taxan rakin, satiran rakin. Ev yek nîşan dide ku hîna jî rê girtiye. Çekdarên wan, hêzên wan heya niha ji derdora taxê venekşîne, him satirên axê hîne jî hene, hîn zêdetir çekên xwe datînin. Yanî ev yek nîşan dide ku ew bêdengî, hewldanên êrîşan carekî din heye li ser her du taxan. Ne ku tune ye, ji ber ku ev îro sê roj in. Çekê wan ê giran rê girtine, nahêlin xelk biçin û werin. Di nava xelkê de niha nîqaş û û danûstandinek çawa heye? Dîsa rewşa wan bi çi rengî ye? Bi taybet ê her du taxan Şêx Meqsûd û Eşrefiyê piştî ku şeveke bi êrîş berî niha di ser wan re derbas bûye. Belê rast e. Bi rastî yanî me got jî ku îro em di nava gel de bûn, nêrînên wan, helwestên wan, bertekên wan li berhemberî dorpêçê û qutkirina riyan, bi rastî peyama wan, gotina wan ew e ku ew ê di hundir taxa xwe de bimînin, ew tu carî dernakevin dervî taxê, ew ê bi şerê gelê şoreşgerî em bêjin wê berxwedaniya xwe berdewam bikin. Wan ew tu carî qebûl nakin ku ji taxê derbikevin yan jî ev çekdarên em bêjin girêdayî dewleta Tirkiyeyê, ev çekdarên biyanî ku derbasî taxê bibin werin taxên wan biparêzin. Ji xwe gelê Şêx Mexsûd û Eşrefê bê vê yekê jî têye naskirin. Bi rastî em bêjin helwesta wan ew e ku ew qebûl nakin ku dorpêç bi vî rengî berdewam bike. Ev hêz carekî din êrîşî van her du taxan jî bikin. Em bêjin ku helwesta gelê li vê derê jî ew e, ew li pişt hêza ewlekariya hundirîn in, ew ê berxwedaniya xwe berdewam bikin. Ez dixwazim vê yekê jî niha beriya ku ez tevlî bultenê bim, bi rastî hin agahî jî gihîştin ber destê me. Hêzên hikûmeta veguhêz niha biryar standine li deverên bajarê Helebê weke Siryan, him jî Mistenbaşa, Heneno li wê derê piştî saet heşt Derketinê şîniyan qedexe kirine. Ev yek jî dixwazin propagandekê çêbikin, metirsiyekê di nava gel de çêbikin. Hin jî ev yek dide nîşan ku hewldanên êrîşan li ser her du taxan heye ne gotine ye. Çima wê biryar bistînin ku piştî saet heştê êvarê derketina xelkê li derve qedexe ye. Bi rastî ev yek jî metirsiyekê dide diyarkirin. Helwesta wan, zihniyeta wan dide diyarkirin ku hîn hewldanên wan êrîşên ser her du taxan heye ne gotine. Li kêlekî wê em bêjin ku hêzên ewlekariya hundirîn jî tedbîrên xwe girtine. Ew jî di nava liv û tevgerekê de ne. Bi şev û roj li ser em bêjin bendan ew jî bi şev û roj parastina her du taxan dikin. Gelê li vê derê jî dibêjin ku em hemî Asayîş in, em hemî, em hêzên ewlekariya hundir in, em dema ku êrîş were ser me em ê bersîfê vê êrîşê bidin, em hemû dibin hêzên ewlekariya hundir in, em ê taxên xwe biparêzin, em ê zarokên xwe jî biparêzin. Yanî bi giştî nameya wan, bertekên wan li berhemberî dorpêçê, qutkirina riyan, him jî em bêjin nederbaskirina madeyên sereke, him jî gel dernakeve û nakeve taxê, bi rastî jî ez dikarim bi vî awayî rewşa herî dawî were parve bikim. Nûçegara me Çeklîn Brîmo gelekî spas te rewşa dawî ya Şêx Meqsûd û Eşrefiyê bi rengekî berfireh ji me re rakand.